Belê temaşevanên hêja niha ji Cinêvê Şelal Gedo Sekreterê Partiya Çepa Dîmokrata Kurd li Sûriyê bi me re ye. Dem baş mamosta. Dem baştir ser çava. Belê ev civînê we ji bo çi bûn? Ev civîn civîna dewrî bû a emaneta giştî a Rêxirawa Sosyal Dîmokrat hatibû lidarxistin li bajarê Cinêfê wekî te kerem kir û te pêşkêş kir li telarê UN ê Umma Mutehîde li bajarê Cinêfê. Partiyên Kurdî li her çar parçeyê Kurdistanê jî hatibûn dawetkirin. Li Rojavayê Kurdistanê her ê me wekû Partiya Çepê Demokratî Kurd li Sûriya em lê beşdar bûn û hevalanê PYD'ê jî bi serokatiya Birêz Salih Muslum ewe jî her beşdar bûn wefdekî êwan. Dawetname ji Encumena Niştimanî Kurd re jî çûbû elasas çar mendûbê wan hatibana hazir bûbana lê belê hinek tiştên teknîkî çêbûn hişt ku ew heval nikaribin bên bigihên û li kongir danîşin û raya xwe bêjin. Ev kongir ez bi xwe wekû şexs yanî jê razî derketim. Cara yekê ye ku Kurd karin bi vê zeximê li menberê kûl û nêwdewletî hazir bibin û dozê miletê Kurd û nerîna Kurd û rewşa Kurd bi xelkê rabigihînin. Yanî pênc şeş wetarê Kurdî hatin xwendin û hemû jî hema jî dawe kir ku mujtemeyê dewlî divê ku bi rast û rihnî û bi eşkere dama Kurd bike çi li Herêma Kurdistana Iraqê be û çi li Rojavayê Kurdistanê be ji ber ku Kurd li her du perçê Kurdistanê jî êg me behs kir ana Qeweta fi'lî li ser erdê êg dijî tîrorê şer dikin. Şîarê vî kongirî ê reîsî jî aştî bû her. Belê. Belê ferm fermo mamosta. Belê pirsa min ya dî di vê cinî civînê de di vê civînê de çi biryar hatin standin? Hûn ser bêtir ser çi sekinî? Beyana xîtamî teban derç bû berî du saeta. Di vê civînê de her amaje hat kirin bi wed'ê Kobanê û bi wed'ê Şingal ge mujtemeyê dewlî divê ku de'm û teîd û musaneda her du beşê Kurdistanê bike û bi taybetî a pêşmerga û an çekdarê Kurd ge li Rojavayê Kurdistanê jî şer dikin dijî DAIŞ û beyana xîtamî a dawiya kongir Takîd jî kir ku Kurd miletekî her şirîkê mujtemeyê nêvdewletî ne li dijî tîrorê û pêwîstî heye ku mujtemeyê dewlî ji wa bêtir de'm û teyîd û musaneda Kurd bike û her amaje jî pê kiriye ku Kurd mileteke li ser xaka bav û kalê xwe dijîn û miletekî wekî divê sahib maf in divê ku mafê Kurda bigê wa li hemû perçê dî Kurdistanê. Bi rastî yanî Partiyên Kurdî ku hazir bûbûn li wî kongirî rolekî baş dîtin. Bi nisbet. Rolekî baş çi de mamosta? Rolekî baş dîtin ku ew beyanname derkeve bi vî şeklî ku bêtir karibe yanî weke dibê adwa berdin ser mesela Kurd li hemû perçeyê Kurdistanê. Beyanê amaje kirî jî ku Sosyaldemokrat her hazir û musteid e Ku wê dama Kurd bike li Herêma Kurdistana Iraqê û her wê dama ehzabê çep û ê sosyal bike li Rojavayê Kurdistanê di demê pêş di sala dahatû de yanî heta bo kongirê di civata a Sosyal Demokratî sala bê carek di çê bibe. Belê Sekreterê Partiya Çepa Demokrata Kurd li Sûriyê ji Cinêvê ti bi me re bûyî Mamosta Şelal Gedo gelek spas.